Daxuyanî ji bo raya giştî. Komploya navnetewî ya ku di 15 Sibata 1999 de ji aliyê hêzên navnetewî ve bi sîstema kapîtalîst li dijî Rêberê Gelê Kurd Abdullah Ocalan hate kirin, Rêber Rêber Abdullah Ocalan yê 75 salî zêdetirî sê salên di bin tecrîdê de ye û nahêle bi parêzer û malbeta xwe re hevdîtinê bike. Rêbertî bi tena serê xwe di hucreya yek kesî de rastî gelek îşkenceyên derûnî û fîzîkî tê. Şert û mercên giran ên li girava Îmraliyê di demeke dirêj de ji bo jiyana mirovan neguncaw e û hem ji aliyê bedenî û hem jî ji aliyê derûnî ve dibe sedema gelek nexweşiyên giran. Ev jî binpêkirina hemû qanûn û pîvanên navneteweyî ye. Rêber Apo ev girtîgeh veguherand kela berxwedanê û li ser esasê edeleta civakî, fikir, felsefe û projeya xwe ya netewa demokratîk a jiyana hevbeş di nava hemû pêkhateyên netewî, olî û çandî de belav kir. Yek û erka xwe ya bilindkirina rola jinê û bilindkirina moralê ji bo rizgarkirina wan ji destê desthilatdarî û serdestiya kapîtalîst girtibû ser milê xwe û li ser esasê gotina Rêbertî ku sedsala bîstan sedsala azadiya gelên bindest û azadiya jinê ye. Em weke Ofîsa Jinê û Meclîsa Tenduristiya Jinê ya Desteya Tenduristiyê ya Herêma Efrîn Şehbayê tecrîd û cezayên dîsplînê yên bêheq û nerawa yên zêdetirî 25 salan li ser rêberê me ferz dikin, şermezar dikin. Em bang li Neteweyên Yekbûyî û rêxistinên mafên mirovan ên bi pêşengiya Rêxistina Ewropî CPT ya dijî êşkenceyê dikin. Ji bo destwerdana lezgîn bikin û kontrolkirina tenduristiya Rêber Abdullah Ocalan komîteyek ji hiqûqnas û bijîşkan ava bikin û destûr bidin ku malbet û parêzerên wî bicivin û rewşa wî ya tenduristiyê kontrol bikin. Ji bo amadekariya serbestdana fîzîkî ya ji dîlgirtinê, Meclîsa Tenduristiyê ya Kongra Star Şehba 50 8 2024.